Ez Gurbet Boğurcu li Qiziltepe rûdinêm xaltîka Merwe me. Ez ê vê mersela çîrokê ji te re bibêjim Merwe. Ku hebû tune bû ji Xwedê mestir tune bû. Ku hebû sê keçik bûn, ca wan û bavê wan tune bûn. Sê xweh bûn. Her sê xweha jî mêr kiribûn. Du xweh zengîn bûn, xweha biçûk feqîr bû. A feqîr bi hemil bû. Bi hemil bû dilê wê çû şorbê. Dilê wê çû şorbê ku ez ê her îro mala xwe xwe yî mezin qe bê ji min şorbakê çênake. Pir feqîr bû nan di mala wê tune bû bi xwe re. Ku çû mala xwe xwe yî mezin ku xwa min ser sera ser çava tu hatiye ez ê ji ser çi çê bikim tê çi bixwe gotî wele dilê min deri şorbê. Got deri şorbê got zilamê wê jî korxançî bû di ber himamê de korxançî bû. Got vaya ana ji malî bû ji cêriya xwe got got wextê ku me sifre danî got her derkev bê wele wa yekî korxançî şewitiye û ji bona xwarinê nexwe here. Got va tam sifre danî got bakir xatûn xatûn wele got bê agir bi himamê ketî yekî korxançî şewitiye. Got bê wele mala min xera bû xizilamê min e. Got rabû meşiya çû. Çû nerî wa zilamê rûniştî tiştek tuneyî. Keçê xêr got wele çû mala xwe xwe wanî bûyî. Ma ewro bû sibe çû mala xwe xwe din a navîn. Çû wê jikê got xwa min ser sere ser çavar tu hatiyê ka tê çi bixwe dilê te her çi got weleh xwa min dilê min deri şorbê. Got rabû wê jikê şê kir ew jî eyne gore wanî ji cêriya xwe got got tê wanî bivêje. Rabû Sifre danî ba kir xatûn xatûn got wele va yekî korxançî şewitî û va te dî agir pê ketî şewitî. Got ji nikê got wele eyn zilamê min e. Got çû. Got çû nerî wa tu zilamê wê ciyê xwe yû saxlem e. E wele got ji mala min çêtir tu nezema derim derkê. Herhasilî neh mehêk jinikê qediya sancî pê girt wê doxum bike. Xwedê Teala Xwedê keçikek dayê. Xwedê keçikek dayê rabû du melekê Xwedê Teala hatin ser wê. Hatin ser wê got te dî got ev xaltîkê xayîn got li vê keçikê wanî kirin li vê jinkê feqîr bû dûrmayê tune bû vanayî zengîn bûn got ka em çi hediyê vê keçikê vekin. Got wele wextê ku bigirî baran bibare û wextê bikene lîr û mircan ji devê wê bikeve. Û resmê resmê heyv û stêrkê jî li eniya wê danî û got vana got pir û firiyan çûn û got keçika me ku digirî baran dibare û ku dikene lîr û mircan ji devê wê dikeve. Wanî bû got nerî salek du sal keçik hebkî mezin bû got xwehê gotî wele ez jî ez ê herim mada ew ê wer kir Ez jî ez ê herim. Xwe belkî hema li himamê Xwedê bidime ê min jî kê kir zarokek min wanî be. Got ê wê jî çû wanî li wir doxum kir. Got Xwedê Teala got du melek şand jê re gotiye ev xaltîka xayîn çavê wê têr nabe jina axê yî û du hat li vê dera doxum kir ji bo hediyakê ka em ê çi pê vekin. Ê gotî weleh li eniya wê rismê heywan kêm ê pê vekin û wextê keniya jî kê bişkulê heywanê ji devê bikeve. Got ew hediye pê vekirin û derketin firiyan çûn kevok. Got çûn got keçik 10-15 salî mezin bû got çû ser kaniyê got nerî layê paşê ji wê de hat. Ew got tu ne bixwe tu ne vexwe tu li vê keçikê binêre kinkê xweşik û bedew e. Got layê paşê gotî tu ji ku yî tu kî yî tu qîza kê yî tu mala kê yî got keçik giriya. Giriya orta havînê bû baran bariya. Ew paşê li dora xwe nerî baran bariya. Got vir di wê de bi xweşikayî çûye berwariya çûye ku keçik wa keniya got nerî rîr û mircan ji devê wê weşiya. Got çû malê got gotiya bo ku tu ji mir kutîne gerek tu vê keçikê ji mir bixwaze. Rakirin û danîn axeyî gund hilanî û danîn keçikê bi cî kirin rabû wê xwestin. Wê xwestin ku wê bibin got kî wê pêr golê xeltîkayê mezin pêr here. Rabû kirin bûk û baş bazirgan û wê birin û çûn. Wê birin û çûn nîvê rê berê bi meşê diçûn bi hespa bi heywana diçûn mekîne tune bû. Dibê xaltîkê ez birçî bûme xaltîkê jî du nanê şor çêkirî dibê xaltîkê ez birçî bûme dibê aştka çavkê xwe bidime Ez ê parî nabidim te. Derin derin pir zêde ka meheke çî di rê dimînin. Dibê ez birçî me dibê ka çavkê xwe. Nêr çavkê wê derdixîne pa nadidê. Ka hebkî din dere dibê xaltîkê stî bûme dibê ka çavê din jî ez ê avê bi te dim. Çavê din jî derdixîne. Û avê dinê û wê ji hespê davêje û qîza xwe dixe dewsa wê. Qîza xwe dixe dewsa wê eniya qîzê girêdayî ye veya deri. Deri çi binêre keçik jî li wê dera ji hespê avêtî bi rêv de dinêre du heb melaketê wê dîsa hatin. Kevokê wê hatin ser. Law got xaltîka xayîn got li vir jî kê pêr xayîn ketî got min ê va keçikê avêtî ye. Got wele niha qe şiyar ba got va me gîha danî ber serê bikut û avayê têx çavê xwe got wê çavê wê çê bibin. Got rabû keçikê avayê ku vana çûn. Çûn pê vê got vaya keçikê rabû ew gîhayê ber serê xwe got hema bi kevir kuta kuta û avayê xist çavê xwe got Xwedê Teala çav danî. Got çavê wê çêbû, got rabû keniya, got zêr ji deva weşiya, got cem şivankî rabû pezik jê kirî, wê pizêrik dayê û pezik kirî, got hema eyarê verot û eyar kişand serê xwe. Got çû. Got pir hindik çû, got çû mala wê axê. Got çû mala wê axê, xaltîk ji li wê derayî û bûk ji li wir ê. Got ka xwe li wan naxwedî, got hema ez jî ez ê cêrî ku bim û ez ê xizmeta we bikim, ez ê li cem we bim. Xwedê ka bê pir çû hindik çû cêriya wan ma got rokê dawetik li wir çêbû û got vana rabû çûn dawetê. Got xisû û xaltîka wê û qîza xwe û layê axê got çûn dawetê. Got vêya jî miftê wê sindoqa wê tu mifte lê nayê di bin porê wê bi dalqandî ye girêdayî ye. Got rabû miftê xwe derxistin û li nigê xwe li sindoqê xist û çekê xwe li xwe kir û got çû ket dawetê. Got çû ket dawetê bê wan. Got nerî ku çi ke çi ke ke tu ne bixwe tu ne vexwe lê binêre. Got wele berî dawet bela bibe û got zû ecele kir hat malê. Got hat malê got lawê axê weka wê dilî wî xera bû got wele keçika do hatibû dawetê a ku min dixwest ew bû ne vêya bû. Got bû sibe dîsê çûn dawetê û got vaya xwe lê kir diz û hat pêre. Ew hat ket hundir mala wê û layê axa ket pê wê. Ka xêr î, tu kî yî, tu ins î, tu cins î? Got wele hal dûrima min ji vêya heya vêya yî. A dergîstiya te ez bûm û ev jî xaltîka min bû û xaltîka min rabû li min wer kir û çavê min derxist û qîza xwe dewsa min û got wele vaya li bende ma heya xeswa wî û jina wî hat û got rabû wan her dua jî kuşt axe. Û got dîsa bû miradê xwe û rehmet lê bavê guhdara.